Saziya Ezmûnan ya Rêveberiya Xweser li Qamişlo dest bi belavkirina kartên xwendekarên serbest ên ku ji bo bawernameyên amadehî û navîn serlêdan kiribûn kir. Li gorî Komîteya Perwerdeya Desteya Perwerde û Fêrkirina Kantona Cizîrê, kart li navendên bajarê Qamişlo û Hesekê têne belavkirin. Her wiha di roja 14 û 15 Hezîranê de ezmûn têne lidarxistin. Heta niha hejmara xwendekarên serbestên ku ji bo ezmûnên amadehî û navîn serlêdan kirine gihiştiye 996 xwendekarî. Hejmar jî baş e, hejmar nêzî 1100 kertî heye li Hesekê û li Qamişlo jî tên belavkirin. Tomarkirin ev heye demek jî me dabû sekinandin ji bo haziriyên ezmûna, ji bo haziriyên navenda em dikin. Ji bo agahî jî ev tenê kertên ê ku xwendekarên li ser minhacê Rêveberiya Xweser ezmûnê xwe pêşkêş bikin em ê ana wana me dest pê kirine. Kertên ji bo xwendekarên ê li ser minhacê Şamê ya minhacê Desteya a Wizareta Şamê ewana hîn demek ji wan lazim e. Em li hêvî bûn ku belkî biryarên nû derkevin di derbarê wana de em li gorî wana tev bigerin lê hîn heta niha biryar derneketine jî. Dema bê li jî em hêvî ne ku rewşa wan a baş zelal jî bibe. Em hazir in ji bo ezmûnê wan a jî çêkin. Haziriyê me jî ji bo ezmûna ji milê pirsa hem ji milê navenda jî me hazir kirine. Tenê kertên wan a û belavkirina wan a li ser navenda maye.